Silav roj baş hevanlo. Peşi em cî bidin daxuyaniya dawiya Rêzer Abdullah Öcalan ka firqiya beyanata wî ya îro û ya beriya salekî çi ye? Çi firqî têde heye? Min xwe gelekî firqî dîtin. Ez hema were parve bikim. Daxuyaniya dawiya Rêzer Abdullah Öcalan bi vî şeklî ye. Çawa ku min ji ajansê girtiye ji were dixwînim. Naguherînim. Hema bi vî şeklî dî we çi encam jê derxistime maye ser we. Banga me ya 27 Sibata 2025 beyana wê ye ku li ciyê ku siyaseta demokratîk bi cih dibe çek wateya xewenda dike û beyaneke eşkerê ye ku siyaset hatiye tercih kirin û temamkirina rêgezan e. Me bi îrade û pratika yekalî baweyekê bingehîn serdema serhildana neyînî derbas kir. Pêvajoyê bihûrî, şiyan û hêza me ya danûstandinê îspat kiriye û em dikarin rêlber veguhestin ji siyaseta tundutijî û perçekirinê bo siyaseta demokratîk û entegrasyonê vekin. Banga wazî konferans kongreyên me ji bo vê armancê bûn. Biryarên rêxistinê yên ji bo fesih û bidawîkirina stratejiya tekoşîna çekdarî ne tenê redkirina fermî û pratikî ya tundutijiyê lê di heman demê de veguherîneke derûnî ber bi rêyeke siyasî ve nîşanda. Ev yek di heman demê de îlankirina lihevatina derûnî bi komarê re bû. Ez îradeya Birêz Erdogan, banga Birêz Baxçelî, tevkariya Birêz Özel, hewldanên hemû kes û saziyên din yên siyasî, civakî û sivîl ên ku sala borî baweyekê êrênî beşdarî pêvajoyî bûne gelekî giring dibînim. û ez bi taybetî hevalê me Sirris Süreyya Önder carekê din bi rêz û hezkirinekê mezin bibîrtînim. Türk bey Kurd, Kurd jî bey Türk nabin. Ev diyalektika tekilî xwedî karakterekê dîrokî ya rehsen e. Nivîsên bingehîn ên di pêvajoya damezrandina Komarê de yeketiya Türk û Kurdan nîşan didan. Banga me ya 27 Sibatê hewldaneke ji bo vejandina wî ruhê yeketiyê û daxwaza Komara Demokratîk. Me armanc kir ku em mekanîzmaya xwîn û pevçûnê bişkînin. Li şûna ku em dîrokî bûn, ciddî bûn û riskên potansiyel yên pirsgirêkê bibînin, eger em li gorî berjewendiyên siyasî yên demkurt û teng tev bigerin, ev ê me hemiyan qels bike. Hewldana domandina înkar û serhildanê, domandina nêlirêtiya herî mezin e. Em astengiyên li pêşiya yeketiyê ji holê radikin ku di süd salên dawî de xwestin vê yeketiyê berovajî bikin. Em şertên hukûqa yeketiyê pêktînin. Em dixwazin nîqaş bikin ka em ê çawa bêne cem hebûdû. Em jiyana bi hev re çawa ava bikin. Niha divê em ji qonaxa neyînî derbasî qonaxa êrînî ya avakirinê bibin. Rêlber sedem û stratejiyekê nû ya siyasetê vedibe. Armanca me ew e em serdema siyaseta tundutujî bi dawî bikin, pêvajoyekê li ser bingeha civaka demokratîk û serweriya hukûqê vekin. Em hemû beşên civakê dawet dikin, vedixwînin ku di vî warî de derfetan biafirînin, berpirsyariyê bigirin ser milê xwe. Civaka demokratîk, lihevkirina demokratîk û entegrasyon bingehên hişmendiya qonaxa êrînî ne. Qonaxa êrînî rebazên tekoşînê yên zorê û tundutujiyê red dike. Armanca avakirina êrînî ne desteserkirina tu sazî yan jî avahiyekî ye. Armanc ew e ku herkes di civakê de bikaribe berpirsyariyê bistîne û beşdarî avakirina civakî bibe. Armanc ew e ku avakirin bi hev re û di nava civakê de pêk were. Komên bindest, komên etnîkî, komên olî û çandî dikarin bi tekoşîna demokratîk ya domdar û rêxistinkirî xwedî li afrînerên xwe derbikevin. Di vê pêvajoyê de pir giring e ku dewlet bersivê bide veguherîna demokratîk. Entegrasyona demokratîk bi kêmanî bi qasî destpêka Komarê giring e. Ew bangeke bi qasî wê wate, siberoj û potansiyela hêza xwe hebûn û dewlemendiyê xwe de dihewîne. Di bingeha wê de modela civaka demokratîk heye. Ew alternatîfeke ji bo rêbazên perçeker yan jî rêbazên asîmîlasyonîstiya berovajî. Ji bo veguhestina bo entegrasyona demokratîk pêdivî bi qanûnên aştî heye. Çareseriya civaka demokratîk dixwe de çi dihewîne?
di çarçoveya siyasî, civakî, aborî û çandî de avakirina mîmarî û hiqûqekî di xwe de dihewîne. Gelek pirsgirêk û krîzên ku em îro pê re rûbirû dimînin, ji ber nebûna hiqûqeke demokratîk derdikevin holê. Em di çarçoveya siyaseta demokratîk de çareseriyeke hiqûqî diparêzin. Pêdiviya me bi nizîkatiyekê heye ku ji bo civaka demokratîk ji bo demokrasî qadê çêke, ji bo vê yekê jî garantiyên hiqûqî yên bihêz ava bike. Hemwelatîbûn divê li ser bingeha girêdana bi dewletê re çêbibe, ne li ser aidiyeta neteweyekî. Em hemwelatîbûnekê azad diparêzin ku azadiya ol, netewe û ramanê dide pêşî. Çawa ku dewlet nikare ol û ziman li ser milletan ferz bike, divê nikaribe aidiyet û netewebûnekî jî li ser yên din ferz bike. Tekiliya hemwelatîbûnê ya qanûnî di nava sînorên demokratîk de û li ser bingeha yekparçeyiya dewletê di xwe de çi dihewîne? Mafê xwe îfadekirinê, mafê xwe rêxistinkirinê baweyekî azad ya nasnameya olî, îdeolojîk û netewî di xwe de dihewîne. Îro tu sîstemeke ramanê bê ku li ser demokrasî ava bibe nikare bijî. Sekin û rawestan, alozî û krîz demkî ne. Di dawiyê de demokrasî wê bibe mayîn de. Banga me armanc dike ku ne tenê li Tirkiye, di heman demê de li rojata navîn jî ji bo pirsgirêka jiyana hevbeş û krîzên ku ji ber wê çêdibin çareseriyan bibîne. Em mafê hebûn û xwe îfadekirina azad a hemû kesên ku rastî neheqiyan hatine diparêzin. Jin hêzên civakî yên pêşengin ku eger civakekî yan dewletekî wan li ber çavan negire, nikare hebûna xwe bidomîne. Îro tundiya navmalî, kuştina jinan, zordariya baviksalar hemû xuyangên hemdem ên êrişa dîrokî ne ku bi koletiya jinan dest pê kiriye. Ji ber vê yekê, jin pêkhateye herî azadîxwaz û hêza xurtkirinê ya entegrasyona demokratîk in. Zimanê vê serdemê divê serdest û otorîter nebe. Divê em derfet bidin her kesê din ku bikaribe baweyeke rast xwe îfade bike, bi baldarî godarî bike û rastiyên xwe îfade bike. Ji bo pêkhatina van xusûsan tevan, hewcehî bi aqlekî hevpar yê li dijî hevrêzgir heye. Hevanno, beyanata dawiya Rêza Abdullah Öcalan ev e, ez dibêjim gelekî firqî heye. Di navbera daxuyaniya 27 Sibatê 2026 û ya 27 Sibatê 2025. Hevanno niha em dibînin ku Amerîkayê xwe amade kiriye êrişa li ser Îranê wê dest pê bike, yani di van saetan de dest pê dike. İsraîlê çend mûşek avêtin Tehranê. Niha şer dest pê kiriye lê banga dawî ya Donald Trump heye ji bo milletê Îranê, ji bo artêşa Îranê dibe çekan berdin. Em dawî li vê rejîmê bînin û dibe hûn bibe xwedî desthilatdar. Hem ji milletê Îranê re dibêje, hem ji artêşa Îranê re dibêje. Ka em binirin wê çawa be. Serokê Amerîkayê Donald Trump baweyekê fermî ragihand ku artêşa Amerîkayê li nava xaka Îranê dest bi operasyonê şer ên berfireh kiriye. Trump bangê artêşa Îranê kir ku çekan dayînin û ji gelê Îranê re got hikûmeta xwe bi dest bixin. Serokê Amerîkayê Donald Trump bi rêya hesabê xwe yê X'ê Truth Social peyamekî vîdeoyî belav kiriye. Niha ev peyama vîdeoyî hûn li ser ekranê dibînin. Trump diyar kir ku ji bo parastina gelê Amerîkayê armanca wan ji holê rakirina gefên nêzik ên rejîma Îranê ne. Trump sedemên operasyonê bi polîtîkayên 47 salên dawî yên rejîma Îranê vegirêdan. Got, rejîma Îranê 47 salin slogan duruşmên mirin ji bo Amerîkayê berz dike û li dijî hevalbendên me kampanyayeke bêdawî ya xwênrijandinê birêve dibe. Wî di axaftina xwe de bi serdagirtina balyozxaneya Tehranê ya sala 1970 nehan êrişa li ser baregeha deryayî ya Beyrûdê ya sala 1980 sisyan û êrişa li ser keştiya USS Cole ya sala 2000 bibîranîn. Donald Trump destnîşan kir ku artêşa Amerîkayê armanc dike ku hêz û quwet şiyana leşkerî ya Îranê bi temamî ji holê rake. Trump li ser çarçoveyê operasyonê ev agahî dan. Em ê pîşesaziya mûşekan ya Îranê hilweşînin, hêzên wan yên deryayî ji holê rakin
êdî em rê nedin ku wekîlê wan yên terorê aramiya cîhanê têk bibin. İran tu carî nabe xwedî çekê nukleerî. Ji ber vê yekê me meha Hezîranê bi operasyona Midnight Hammer yani çakûçê nîvê şevê navendê nukleerî yên Forda, Natanz û İsfahanê tune kirin. Niha dema wê ye ku em li dijî vê rejîma ku dest ji xeyalê nukleerî bernade gavên nû bavêjin. Banga ji bo artêşa Îranê çi ye? Çekan dayînin yan jî li benda mirinê bin. Donald Trump rasterast bang li pasdarên Îranê, endamên artêşê û bang li polîsan kir û pêşniyaza efê li wan kir. Vê şevê ez ji we re dibêjim çekê xwe dayînin hûn ê bibin xwedî parêzbendiya tam. Naxwe hûn ê bi mirinekê teqez re rûbirû bimînin. Biryara xwe bidin. Muameleyekê adîl yan jî dawiyekê ku jê xilasî tune ye. Donald Trump anî ziman ku ew li dijî rejîmekê ku gelê xwe qetil dike operasyonê pêkitînin û bangê Îraniyan kir ku di sitargehan de bimînin. Xwe biparêzin. Trump bi vî şiklî bang li gelê Îranê kir. Sehata azadiya we nêzik bûye. Dernekevin derve. Wê li her derê bombeyê me bikevin. Dema operasyon bi dawî bû hikûmeta xwe bi dest bixin. Ev dibe ku şansê wê dawî be ku di nava çend nifşan de hûn bi dest dixin. Amerîka bi hêzeke mezin li pişt we ye. Serokê Amerîkayê balkişand ser zehmetiyên şer û qebûl kir ku leşkerên Amerîkayê dibin rîskekê mezin bene. Tiştekî balkêş got. Dibe ku qehremanên wêrekî Amerîkayê canê xwe ji dest bidin. Dibe ku wendahiyê me jî hebin. Ev di şeran de pir caran dibe. Lêbelê em vê yekê ne tenê ji bo îro, ji bo nifşên siberrojê jî, ji bo paşerojekê bê Îrana xwedî çekê nukleerî jî dikin. Trump da axaftina xwe de basa êrişên Hamasê yên heftê cotmehê jî kir û Hamas wekî wekîlê Îranê pênasê kir. Wê rêveberiya Tehranê ji kuştina bi hezaran mirovên bêguneh yên li İsraîlê berpirsiyar girt. Hevano, anha daxuyaniya dawiya Trump ev e, êdî em dikarin bibêjin ku şerê di navbera Amerîka û Îranê de dest pê kiriye. Vê êvarê wê êvarekî gelekî germ be, mixabin ez nikarim weşanê zindî çê bikim. Mesele ew e, destûnîkê min girêdayî ye, YouTube jî qedexe daniye ser min ku ez binêrim wê çawa be. Ez ê bi vîdyoya hewl bidim meseleyê îdarê bikim. Wekî din vê êvarê Remezan Kerîm mîvanê min e. Li bendê bin em ê hem êrişa dawî ya Amerîkayê ya li ser Îranê şîrove bikin û hem jî em cih bidin daxuyaniya 27 Sibatê 2026 ya Rêzdar Abdullah Öcalan em binêrin Remezan Kerîm çawa şîrove dike. Ev daxuyanî ji başûrê Kurdistanê ve ji Kurdistanê ve çawa tê dîtin em binêrin ka wê çawa be. Baş e? Silav rêz dem baş.